Temaşevanê me ji bo bêtir derbarî an ku ev mîting yan jî em bêjin pêngava cîhanî ka ji bo azadiya Serok ku li 74 navendên navnetewî yan jî dewletî hatiye elankirin. Ka gelo girîngiya vê yekê çi ye, çi cudabûn navbera vê pêngavê û pêngavê berê de hene, pêwîstî bi çi heye da ku ev pêngav bigihêje armancê xwe. Ehmed Xoçe endamê Desteya Cibcîkar ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji Kobanê beşdarî bultena me dibe. Birêz Ehmed êvara te baş be. Weke her kes dizane roja dehê cotmehê li 74 welatan ji bo azadiya serok pêngava cîhanî ya azadiya serok hate elankirin û hate birêvebirin. Îro wek wan hat ser ekranê jî xelkên herêma Feratê jî tevlî vê pêngavê bûn. Dixwazim wê yekê bipirsim yanî hûn vê pêngavê çawa dibînin, girîngiya vê pêngavê çi ye birêz Ehmed? Kerem bik. Belê rast e yanî niha yanî pêngava ya cîhanî yê ku yanî hemla ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî yê ku dest pê kiriye. Rastî jî yanî ev jî di qonaxeke pir girîng de tê. Em nas dikin yanî Rêber Apo yanî bû 25 sal ye dil girtiye di girtingeha yanî Îmralî de û va bû yanî 30 heyve jî yanî du sal û nîv tê agahî ji bo Rêber Apo yanî tune ye. Tevî ku di alî yanî hiqûqî de jî yanî wek kesayetekî yanî di girtîgehê de demê wextê ku yanî hetanî hukmê ê ê ku ser yanî biriyê jî mafê wî heye jî yanî ji bo serlêdanê yanî wî tê çêkirin di alî parêzvanê wî de di alî malbatê wî de yanî agahî gelek jê hebin di alî ew yanî rêxistinên ê ê mirovahiyê yan ew cîhetên ê hane yanî menî yanî wekî CPT yanî Tedîb ev na gerek ew na yanî bê eleqedarê vê meselê dibin lê hema em nas dikin yanî piştî hevqas sal û taybet yanî me got tî hey yanî ti agahî ji bo rewşa Rêber Apo çawa yanî derbas dibe di girtingehê de di alî wî yanî hiqûqî de di alî yanî rastiyê ku çawa yanî jiyana wî dû derbas dibe ti agahî ji bo wî tune ji bo vê jî yanî berê jî gelek yanî pêngavê wî hebûn hema taybetmendiyake vê vê pêngavê heye çika em nas dikin yanî mesela dîlgirtina Rêber Apo yanî salên 1999 demê wextê ku 15 yanî Şibatê îna yanî dîl tê girtin di wê demê de jî yên di komplekê navnetewî de gelek yanî dewlet tê de beşdar bûn ew jî yanî gelek sebebê wê hebû ew jî metirsîna wana ji firandinê Rêber Apo ji felsefa Rêber Apo ji proja Rêber Apo yê ku dixwest yanî ser erdê yanî pêk bîne ne tenê ji bo yanî gelê Kurd tenê him ji bo gelê Kurd him ji bo gelê hemî ê ku jiyan dikin di herêma Rojhilata Navîn de û him jî cîhanê de jî. Ji bo vê hawî jî yanî ev pêngavê ku yanî hate destpêkirin taybet di vê qonaxê de jî yanî hemî gelê cîhanê ew jî menî ne bi vê pêngavê yanî ku niha krîza yê ku niha li cîhanê yanî derketî yanî taybet jî piştî salê 2010 de yê ku yanî nav lê dikirin digotin yanî bihara yanî erebî lê dawî jî yanî aya rastî bihara ya gelan û çawa em dibînin yanî şer û pevçûnekî mezin îro disanî yanî di hundirî Rojhilata Navîn de di vê derê de yanî gelek proje yanî ser Rojhilata Navîn hene yanî tê belavkirin bi navî Projeya Rojhilata Navîn yan Projeya Rojhilata Navîn e nû ji bo wî hawî jî yanî di hemî ev krîzê ku derdikevin hemî jî yanî di krîzê cîhanî devda yanî girêdayî. Rêber Apo jî ji bo va krîzan yanî gelek hişyariyên yanî pir balkêş di vî alî de dan û heta yanî di parêznê di parêznenê Rêber Apo de jî gelek yanî nîşanê ev ev krîzê kirin û ji bo çawa yanî çareserî di hundirî yanî Rojhilata Navîn tevayî de û ji bo krîza ê ku îro gelê cîhanê yanî têda yan civaka navnetewî tevayî têda yan hetanî yanî dewletên yanî ê cîhanî tevayî têda yanî çareserî ji bo wan çi ye? Ji bo vê jî tiştê ku Rêber Apo yanî gotî. Û tiştê ê hane ku yanî va jî yanî bal jî çandî ser e, ji wê jî îro hemî cihê cîhanê îro yanî ew jî menî ne ji bo vê vê pêngavê yanî ev Baş e. Pêngava ku Yanî birêz Ehmed ev ne cara yekemîn e ku kampanyên têne lidarxistin ji bo azadiya Rêber Apo lê ez dixwazim nas bikim vê carê çi cudahî di navbera vê pêngavê û pêngavên berê de hene birêz? Yanî belkî hinekî pêngavên ê ane berê demê wextê ku li hatin çêkirin tenê di astê yanî Partiyê Kurdistanê yan ê ê tenê meselen dostê Kurdan yanî bi vî rengî yanî dihatin çêkirin hema nî hîro em dinêrin yanî li alî cîhanê tevahî yanî ew jî hîro dem wextê ku beşdarî vê pêngavê dibînin rastî Rêber Apo yanî wek keseyetekî xwedan nêrandin, xwedan fikir, hetanî azadiya wî îhanê fîzîkî yanî ji bo wan jî gelek pêwîstî yanî heye taybet jî di va qonaxa anha tê de jî yanî ku heger Rêber Apo yanî azad be yanî bi rengekî îhanê fîzîkî rastî wê ji bo çareseriya yanî hemî gelan, hemî gelê îhanê cîhanê gelek çareserî îhane mezin tê bike ev Krîza hîro ku xelk tê de yanî hîro tê de jiyan dike li her alî cîhanê rastî wê çareseriya kire ji bo wan jî ji vê jî yanî ev pêngava berkake gelekî mezin e yanî pêngaveke pir ferê ye pêngaveke hemû gelên ê ku hîro yanî jiyan dikin hîro yanî erkeke li ser wan jî dikeve gerek ew jî yanî Tevlî yanî vê vê pêngavê bibin, bigire yanî kesên ê hane azadîxwaz, kesên ê hane demokratîxwaz, kesên ê hane ku îro gelek yanî zirarên ji ev ev krîza ê hane ku heyî ji bo ku rastî ew jî bi rengekî hanî azad yanî jiyan bikin, ji bo ku ji metirsînên ê hane şerên ê hane mezin û xeteriyên ê hane mezin ji bo ku ser wan de nên ji vê jî yanî ev pêngava yanî hemî kes ê ku vî tiştî Baş e. nas bikin. Ji bo wê jî birêz Ehmed ji bo ku ev pêngav bigihêje armancên xwe pêwîstî bi çi heye? Rastî yanî niha xwedî derketineke yanî mezin yanî di vê vê qonaxê de niha yanî îro girîng e. Ji wê jî yanî taybet gelê Kurd yanî di her çar parçeyê Kurdistanê jî gerek hetanî dawiyê ji bo vê têkoşîneke mezin bikin. Çiko yanî hetanî yanî îro yanî mîtînga ya ku li Herêma Firatê hate lidarxistin yanî di bin durişmeya yanî azadiya Rêber Apo fîzîkî û ji bo çareseriya yanî doza Kurd rastî ev her du bi hev de girêdayî yanî vê hev du nê nê tê nabin. Ber yanî demê wextê ku Rêber Apo dîl tê girtin ji bo doza gelekî yanî doza doza gelekî yanî bindest e doza gelekî yanî bê azadî ye di dîrokê de bi rengî hatî yanî gelek pîlan û gelek yanî komplê hane mezin li ser vî gelî yanî hatine meşandine ji wê jî yanî azadiya Rêber Apo jî rastî azadiya gelê Kurd e yanî demê wextê ku Rêber Apo yanî azad bibe fîzîkî yanî tê maneye li vê erkê ku mikurtdayînekê yanî ew jî bi azadiya gelê Kurd tevahî azadiya gelê Kurd jî demê wextê ku yanî tê avakirin wê çaxê çareserî ji bo hemî yanî mentiqê ye ji bo hemî gelê din e jî yanî ji vê jî yanî her çar partiyê Kurdistanê taybet yanî gerek di têkoşîneke herî bilind de bin di ferqeke herî mezin de bin jî taybet di va merhela hîro ku em tê de jiyan dikin çi ku yanî yanî demê ku Rêber Apo yanî bi rengekî hanî azad yanî bi rengekî yanî azadiya fîzîkî ew yanî heger ku pê yanî çênebe rastî jî wê çaxê mana xwe tê dewamkirina ev muamera li ser gelê Kurd ev siyaseta ya qîrkirinê a berî yanî sesalî ku çawa ser gelê Kurd yanî dihate meşandin ji bo nekirina gelê Kurd ji bo windakirina çanda wî, zimanê wî, dîroka wî, hebûna wî ji vê jî yanî hîro bi azadiya Rêber Apo de yanî azadiya vî gelî yanî girêdayî ye. Ser vê esasî jî yanî hemû kes di wê di wê bawerî di wê yanî ferqê kevin rastî jî yanî azadiya Rêber Apo azadiya gelê Kurd e û azadiya hemî me got gelê hîro ku yanî can dikin ê ku ji bo azadiyê ew hewl didin. Gelek spas ji bo te Birêz Ehmed Xoçe endamê Desteya Cibicîkar ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji Kobanê di derbarî pêngava ji bo azadiya Rêber Apo beşdarî bultena me bû spas ji bo te.